Li Efrînê, ev zêdetirî hefteyeke artêşa Tirkiye navçeyên Efrînê gundewarê wê bi çekên giran topbaran dike û di van rojên dawê de gundê Hemam yê nêzî sînorê di navbera Efrîn û Bakurê Kurdistanê de dibe armanca topbarankirina artêşa Tirkiye û di encama topbarankirinê de ziyanên canî û madî gihane welatiyan. Heval bi derê çira gî vemirandin. Şiqî vemirandin, debaba şefreşê de çûn sikinandin û saet heşta avêtin gund. Birîndan ketin, çik mezin, zik, qiçik, wezûr ger revîn mala xwe hiştin revî derketin. Bes çira vemirandin. Îşik dibê zanokî filmkî bikin. Got sê şev halî me ne ti hal e. Fişeka hera davên. Ne ti halî dane. Xew tune, sibe tune, hêvar tune, nîro tune. E nabînin. Ne ti hal e, kok. Em ber mesikî nidabe. Bes vemirand, çira vemirandin zanokî filmkî bibe. Topbarankirina artêşa Tirkiye berdewam e û rojane zêdetirî deh topan bi ser sivîlan de tê. Her wiha di encamê de ta ana bi dehan kes jiyana xwe ji dest daye û birîndar bûne. Û li alê dîn, topên artêşa Tirkiye ziyanên mezin digihîne avahiyên welatiyan. Em rûniştibûn wele me gul tintînê dina. Paşê daxa guwergî deng hat Qîcid me qiçkir me gî li ortê hev ketin gî qulibîn te bes bidiya kes newan jin qîcek gî bi ser hev diçûn keko. Û tekra em daketin jêr em ketin mala din me xwe bi ser xwe kilît kir û em derketin derneketin heta sibe de me xew nekir hele kulê. Harata Efrîn Eşrefiyê nêzîkê Tirindê û ev parçe qezîfa êvarî bi ser me de barîn wek baranê û ev kesên şehîd ketine Eleqê xwe ne bi eskerî re hene û ne bi kesekî re hene. Em vê şerî li ser Rojava û li ser vê miletî medenî em şermeze dikin û em lanet dikin. Kî dibê bila bibê. Darên zeytûnê yên ku dibe navnîşana bajarê Efrînê, ew jî ji êrîşa artêşa Tirkiye bêpar neman û zêdetirî 1000 dar di encama êrîşê de hat hilkişandin û li cihê wan artêşa Tirkiye têlê sînorî bi kûraniya 100 mîtroyî li ser xakîngariya Efrînê dirêj kir. Li gorî fermandarên leşkerî di Hêza Sûriya Demokrat a ku sedema topbarankirina Tirkiye ji bajarê Efrînê re pêşketinên hêzên demokrat li derdora Efrînê û bi taybet piştî rêzgarkirina belafiroka Minig û bajarê Til Rifat û metirsiya Tirkiyê ji pêşketinên hêzên Sûriya Demokrat yên di pêşerojê de. Baran Misko, NRT, Efrîn.